Şehîda em dicivin bi xwîna wan şehîda em. Derbarî konferansê avakirina Kobanê yê ku di dema bê de li Amedê wê li dar keve, Komîta Amadekar li Rojavayê Kurdistanê konferansê xwe li bajarê Qamişlo li dar xist. Û gelek proje hatin pêşkêşkirin ku perçeyek ji Kobanê bibe mozxane wek nameyek dîrokî ku cîhan hemî zanibe bûyera ku li Kobanê çêbûye. Kobaniyê wek hûn dizanin di ragihandinê jî di giyaştî beşekî ji wê beşekî belkî biçûk e. Wê bike wek mithefekê wek muzeum ew jî li gor helwesta milet e. Ji bo bîranî ji bo ew rewş li ber çava bi pêşerojê her kes bibîne. Avakirina Kobanê hewcedarî alîkariyên mezin e, wisa jî dibe hemî leyanên siyasî yên kurdî di avakirina Kobanê de alîkar bin û her wiha rêxistinê mafên mirovan li hemî cîhanê. Ji xwe welatên wek ê me ê ku pir alîkariyekî ji derve di ji me re tune ye, encex em bi quweta bi vê quweta ku em hevdû bigirin encex em karibin karên bi vî şeklî bikin. Û bi rastî xerakirina Kobanê ne tenê xerakirina bajarekî ye, ji bo wê na jî avakirina wê jî lazim e bi destê hemû kesî were çêkirin. Tiştê girîng di vî konferansî de ku piştgiriyek mezin ji hêla gelek welatiyan, dewlemendan û her wiha rêxistinan ji projeya avakirina Kobanê re hebû ku nêzî 26 milyon lêrê Sûrî hatin pêşkêşkirin. Navê xwe kesayetî bazinê xwe te belav dikim. Avakirina Kobanê bi rastî erkê me hemî Kurda ye. Çi kesayetên serbixwe, çi saziyên navdewletî, çi sazî û komelên civaka sîvil. Îro ji me teva tê xwestin ku em destê xwe bidin hevdu, em bang kin cîhanê tevî ku alîkar bin bi avakirina Kobanê. Nû avakirina Kobanê ji me hemî Kurda tê xwestin. Avakirina Kobanê erkekî kurdî û cîhanî ye, tê de mafê mirova tê parastin wek mirovekî heskerî xaka xwe ye. Projeya avakirina Kobanê li Rojavayê Kurdistanê dest pê kir. Komîta amadekar li Rojava gelek têbîn û pêşniyar pêşkêşî Kongirê Amedê kirin. Wisa jî gelek welatî alîkarî pêşkêşî avakirina Kobanê kirin. Ekrem Salih Orient News, Qamişlo.